di serdema felsefeya antik de ramanên filozofan, serdema felsefeya antik an ku felsefeya yewnana kevin berî zayînê sed sala şeşan dest pê dike, heta piştî zayînê sed sala dudiyan didome. Di vê serdemê de gelek filozofên navdar bi ramanên cuda xwe anîne ziman. Di vê xebatê de em ê li ser sofîstan, Sokrates, Aristoteles û Platon birawestin. Divê em ji bêr nekin ku Aristoteles xwendekarê Platon e, Platon jî xwendekarê Sokrates e. Her çi xwast ev silsîle wek mamoste û xwendekar were zanîn jî her sê kesê navdar ramanên xwe cuda cuda anîne ziman. Ev ji bo pêşketina mirovahiyê tiştekî qenc û balkêş e. Ger her kes li ser raya mamosteyê xwe bimana, wê pêşketina mirovahiyê birawestiya. Li gor baweriya sofîstan agahî û tiştên etîk de rastî li gor mirovan tê guhertin. An ku rastiyek û etîkeke gerdûnînîne, ji bo veya Protagoras dibêje ku pîvana her tiştî mirov bixwe ye. Li gor vê gotinê rastî û çewtiya tiştên zanînê û ê etîkî li gor zanîn û baweriya mirovan tê guhertin. Gorgias jî dibêje ku tiştek nîne, hebe jî em nizanin. Bizanibin jî nikarin diyar bikin. An ku Gorgias dibêje ku zanîneke ku tev mirov li ser li hev bikin nîne. Sokrates li dij sofîstan rastiya zanînê û etîkeke gerdûnî qebûl dike. Ji bo vê ya Sokrates dibêje ku jiyana ku nehatibe lêpirskirin ne hêjaye ku were jiyandin. An ku li gor Sokrates bi lêpirsînê mirov digihêje rastiya zanînê û rastiya etîkê. Ji bo vêyayek ku Sokrates gelek qîmet dide zanebûnê. Platon jî li ser hebûnê, zanebûnê û hêjayan diraweste. Li gor Platon hebûn û zanebûn ji fenomen û îdeyan pêk tê. Fenomena wekî tiştê ku siya îdeayan e nîşan dide. An ku ev tiştê em bi pênc hestên xwe dizanin, çi hebûn û çi zanebûn, di rastiyê de wek siya îdeayên e veya bi teoriya xwe ya şikeftê diyar dike. Platon li ser hêjayan jî radweste. Li gor Platon divê dewlet ji hêla filozofan were birêve birin. Ji ber ku tenê filozof dikarin dilşadî û aramiya mirovan bînin cih. Li ser hunerî jî Platon dibêje ku berhemek çi qas nêzîkî îdeayan be, ew qas xweşik û nuwaze dibe. Aristo jî li ser hebûn, zanebûn û hêjayan diraweste. Li gor Aristo jî ji bo tiştek hebe, divê çar sedem hebin. Sedema maddî, sedema formel, sedema kiryar, sedema armanc. Li ser zanebûnê jî Aristo ramanê xwe bi vî awayî eşkere dike. Tev mirov li gor siruşta xwe dixwaze bizanibin. An ku li gor Aristo her mirov dixwaze zanebûneke wî hebe. Li gor Aristo zanebûn bi hiş û hestan çêdibe. Aristo li ser hêjayan jî ramana xwe ya navîna zêrîn diyar dike. An ku her tişt, polîtika, malbat, etîk, huner divê bi pîvaneke navîn de bê diyarkirin. Wek di vê xebatê de hate diyarkirin, di serdema klasîkiya felsefê de filozofan ramanê xwe diyar kirine. Ji ber ku Platon û Aristo felsefe bi awayekî sîstematîk bikar anîne, muhra xwe li jiyana her demê xistine. Bi taybetî Platon li ser felsefeya filehiyê, Aristo li ser felsefeya İslamê bandoreke mezin giriye.